Ez ê îro ji we re behsa sextekarekî bikim. Sextekar. Sextekarekî îqameyan e. Haya we ji fêlbaziya wan sextekaran hebe. Binêrin, welatiyekî Ereb e, xelkê Helebê ye, li Hewlêrê kompanyeke nûkirina îqameyan vekiribû. Bi riya wê kompanyayê binêrin çi kiriye. Pere û pasaportên hejmareke mezin ji xelkê standine, gotiye ez ê ji we re îqameyan çêkim. Lê îqame çê nekirine, reviyaye. Ecêbeke din jî heye, wî kesî dema ku reviyaye hevjîna xwe li vê derê li Hewlêrê hiştiye. Hevjîna wî ji Rûdawê re dibêje, ew niha nizane zilamê wê li ku derê ye, çûye ku derê. Lê dibêje wê vegere. Kesên ku pereyên wan hatine xwarin çûne li dadgehê li wî girî kirine. Vejîn Murad peyamnêra Rûdawê ev dosya şopand, raportek amade kiriye, lê temaşe bikin. Ev û bi sedan kesên din gilî li ser yek kesî tomar kirine. Ew xelkê Sûriya û Rojavayê Kurdistanê ne. Ev pereyê hemû nefera xwardiye. Daxwaza wergirtina wan pere û belgeyan dikin ku ji bo nûkirina karta nîştecêbûnê dane xwediya ofîseke geştyarî. لا لا نحن ما بنعرف نحن فجأة هيك تفاجأنا انه صاحب المكتب هرب. Em nizanin ji nişkê ve me zanî ku xwediyê ofîsê reviyaye. Parêzeran got ku ti eleqeya wê bi me tune ye. Me komeke ciwanan ava kiriye û me pêwîst dît ku em bi awayekî yasayî kar bikin weke rêzgirtinekî ji hikûmeta Herêma Kurdistanê re. Me li dadgehê gilî tomar kiriye û piştre em çûn navenda polîsan û careke din em vegeriyan dadgehê. Ev rêkareke yasayî ye û em rêzê li yasayê digirin û em bawer dikin ku yasa mafê me distîne. Hemî alem zerar kir, tewî zîyatirî 200 nefer e. Hemî şikayê kirine ji bo alem heqîqet dixwaze. Her neferî yanî pênc wereq, 15 wereq, 20 wereq daye, nefer hene hefte wereq daye. Mîm Eyn xelkê Helebê ye. Xwediyê ofîsa geştyariyê ye. Piştî birina pereyê xelkê nema diyar û malbata wî jî dibêje, bêxeber in jê. Ez nizam li ku ye. Her ku ew vegeriya ez ê bi wî re bipeyivim. Niha ez nikarim yek peyvê jî bibêjim. Bi îzna Xwedê ew ê vegere. Diçe ku, bêguman li vir bi tenê min nahêle. Bi Xwedê ez nizanim çû ku. Bediye Selîm yekê din e ji qurbaniyan ku ji bo nûkirina karta nîştecêbûnê 700 dolar daye. Lê belê ji bo wergirtina belgeyên xwe ji aliyê kompanyayeke din ve daxwaza pereyên zêdetir jê hatiye kirin. Ev pirsgirêkeke mezin e. Asta navînî ya mûçeyê li cem me 450 dolar e. Eger em 800 dolarên din bidin, ev kemerşikên e bo me. Ev e ku bi kurtî bi serê me hatiye. Ji bo me diyar bû ku gelek kes xapandine û pere jê birine. Ji bo hin ji wan kesên ku girêbesta wan li cem nû kiriye, qerase bi wan de heye. Lê pereyê hin kesên din biriye bêyî ti qeraseyekê. Gelek kes zerar dîtine. Xwe debî ew kabraya hatiba û ew parê bidaba me. Peywendî bi yek ji wan kompanyayê re kir ku Mîm Eyn kar bi wan re kiriye. Ew dibêjin ku xwediyê ofîsê pêwîst e 42 hezar dolaran bide wan. Kabraya rûniştê me zerermendîn. Eme çawerêke nege her hîsîş nebîtin eme bes misteheq ew risûmatê ke serf wan kirdiye her risûmatekê werbigrînewe. Her yekî teqrîben eme lêk lew îqamane ke salyekan le bo salê teqrîben 800 dolar me serf kirdiye her îqameyê. Parêzgara Silêmaniyê kompanyaya xwe tên Duhok. Xwedî kompanyayeke karûbarên niştecebûnê ku ji aliyê hikûmetê ve destûr pê hatiye dayîn, nerazî ye ji wê yekê ku xelk li hemberî miqdareke pereyek kemtir baweriyê bi kesên bêdestûr dikin. Çên ku ecnebî biyanî hel bixeletênin rêka maddey, parey. Mesela bo nimûne meblexekî mueyene heye em kompanya mesela me muwezzef hene, me iltîzamat hene, tecdîda kompanyê me heye. Gelek mesrûfatê kompanya me heye. Vî haletî em hindek girantir çêdikeyn. Ew ê tifêk gelek caran hatiye zibûnê me hatiye mesela muracihê me hatiye dibêjtin meblexekî dibêjtin ew ê tifêk gotiye ku parê wê kêmtir e rusûmatê. Her bi xwe bizane ev e neşêt rusûmatekê bû bidet yanî ev e fêk e. Li Herêma Kurdistanê 260 hezar penaberên xelkê Sûriye û Rojavayê Kurdistanê dijîn ku 200 hezar ji wan li Hewlêrê ne. Vejîn Murad, Rûdaw, Hewlêr.